Serokê Amerîka Donald Trump ev du royê rojhilata navîn nav welatê Ereba Kendavê civînê li ser civîna pêk tîne tê û pesn û medheyê Ereba didin. Filistîn an jî Xeza 560 kîlometre ji Siûdî Erebistan dûr e, qetlamekî mezin, kuştinekî mezin, talanekî mezin li wê derê heye. Serokê Amerîka behsa berdana eskerekî xwe dike pir pesin didi ku eskerekî xilas kirî û sibê heteverê besê wî eskerî didi ku Hemasê berdaye. Piştê ku Hemasê eskerî berda xasê 150 însan, 200 însan hatiye kuştin ji doda. Dewletê Ereba eqa bêxîretin, bêonorin, bêşeref û bêîman û bêmirwetin nikare ji Serokê Amerîka re bivêje tu hevbeşê İsraîl e, tu hevalê herb û cenga li ser birayên me ye, bi top û tankê te wela birayê me tê kuştinê, pêşî divê tu herbê bide sekanê, derê alîkariyê veke, xwarin û vexwarin tê kev Xezayê, qetlama İsraîl li ser Filistînê bide sekanê, paşê em peymanekî çêkin. İsraîl Amerîka hatiye ji Ereba re divê gelê Erebê bêxîret, ê bêonûr û bênamûs û bêşeref ku hûn wek qereqolekî hûn ji me re xizmetê dikin, hûn em bivêjin kolê me modern e, me hûndanîn li ser Ereba hûn tenê xizmeta me dikin. Ji wan re divêjin me birayê we Filistînî me 6000 însan kuşt, me 150,000 însan seqet kir, me Xeza top û tankê xwe ve me wêran kir. Bi qasê herba cîhanê a yekê min û duyemîn me top û tank û gulle avete nava Xezê gir roxan gişt hilweşand, em hatin hûvê zirara wan didime. Em di ber we de şer dikin, em şerê Müslümana dikin, ew Müslümanê ku divê gere şerîet li rojhilata navîn bibe iqtidar, em şerê wan dikin, em û İsraîl û divê hûn jî bi perê xwe, bi malê xwe, bi aboriya xwe piştgiriya me bikin. Hatî ji wan re werdivêjin. Ji ber wê îro top û tankê ku li Filistînê tê teqandinê tevê Amerîkayê. Siûdî Erebistan 60 milyar dolar bi navê peymanê pere da Amerîka. Her wisa tê gotinê Qeter têyarekî hîbeyê hediyek ji Trump re 400 milyon dolar e. Wekî din hela bise İmarata Erebî şeytanê mezin çi dikin. Ji ber vêya divê kes nebêje ku van dewletana dewletê İslamî ne. Van dewleta dewletê kolen e, ji xizmeta milletê xwe, ji xizmeta İslamê zêtir xizmeta Siyonîzmê dikin, xizmeta xaşperesta dikin, ji ber ku serok û serwerê Ereba tev ji alî Mossadê û CIAyê ve tê perwerdekirinê û tê gihandinê û li wan welatê tê bi desteka wan tê iqtidarê, ji ber wî em bivêjin li wan dira desthilatdar e. Tê gotinê peymana İbrahîm pêxember. Peymana İbrahîm ew ku em bivêjin dînekî nû tê şêkirinê ji Xristiyaniyê û ji Yahûdiyê û ji Musulmantiyê, mizgeft û kilîse û havra keleka hevdûye û her wisa serokê rêveberiya wî dînê İbrahîm jî İsraîl e û dewletê Ereba ji xizmeta wî bikin, merkeza wî jî İmarata Erebî şeytanê mezin İmarata Erebî ye. Ji ber wî bira kes nevê vana dewletê Müslümanan e. Tu eleqa van dewletê anha li rojhilata navîn dewletê Müslümana 507 dewletê Müslümana eleqa wan û İslamê bi hev nasekine. Müslümanê ku destek didi wan, piştgiriya wan dike, hikûmeta wan, sîstema wan li ser çi dînî bî ew jî li ser wî dînî ye. Ev van însanan bi vî şeklê hanê bimirin ku alîkariya birê xwe nekin, bêdeng mane, bêxîret mane, pişta zulmê dikirin, ji xwe bêdengî piştgiriya zulmê ye. Pişta zulmê dikirin, gava bimirin pirê wan müşrikin, mulhidin, terefdarê zalim û zordaran e, dê cê wan cehennema seîr be. Xwedê Teala me ji wan re xilas bike, Rebbê Alemê me bi wana re heşr neke.